Dem başevalno kesin ki karan dikin emi xwe fêrî navên wan bikin. Dirûnker kinçan yan jî cilan di dirûyê. Berber gava porê mirov dirêj dibe, mirov diçe li ba berber û ew dibire. Kevanî xwarinê çêdike û paqijiyê dike. Karê wê pir zehmet e ji ber ku karê malê tevahî dihilgirê. Cotkar tov diçîne û çandiniyê av dike û piştî ku çê dibe dirake. Hesinkar karê hesinan dike. Wan dibire û bi heve dike û tiştan bi wan çê dike. Masîgir masiyan ji nav avê digire. Hunermend şivanperwer hunermendekî netewî ye. Karger karê avahiyê û pir karên din jî dikin. Roj baş Sarokno. Roj baş mamoste. Ez dibêjim ji bo te, nêkel bidim pesnê te. Ez dibêjim ji bo te, nêkel bidim pesnê te. Ranya çavan mamoste, ranya çavan mamoste. Tu rê berê jiyana min, saz me karê evîna min. Tu rê berê jiyana min, saz me karê evîna min. Mamoste, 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 mamoste. Mamoste şagirtan fêr dike. Parêzger dema ku mafê min werî xwarin, wê parêzger mafê min bistîne. Dadger li dadgehê dirûne û li du kesên problêm di navbera wan de çêbûyî guhdar dike û biryarê dide bêkî sûcdar e. Pîlot belafirê dajon e. Pirtûkfiroş di pirtûkxaneyê de pirtûkan difiroşe. Dermanfiroş li dermanxaneyê dermanan difiroşe. Wênekêş wêneyan dikişîne. Xwendekar kesên ku dixwîne ew xwendekar e. Agirkuj dema ku agir li deverekê çêdibe, agirkuj diçe difemirîne. Bijîşk nexweşan derman dike. Nûçegihan bîviyan feteh, nûçegihaneka jî hatiya. Nûçeya bi rengekî rast û zindî digihîne milet. Ez bêhîvime ku dilê we be, dema we bimîne xweş.